Hûn zanin zewaca mit'a çi ye? Bêguman we bihîstiye. Zewaceke mueqqet e, katî ye yanî. Meselen ji bo 5 deqeyan dibe ew zewac, ji bo 50 salî jî dibe. Mezhebê Sunne wê zewacê heram dibîne. Lê Şîe dibêjin helal e. Kesên ku zewaca mit'a bikin li gor hinek Şîeyan bêhtir nêzîkî Xwedê dibin. Ev nerîna wan e yanî. Ev zewaca li Îranê bûye ticaret, bûye bazirganî, business. Ofîsên wê yên taybet hene, bi fermî jî muamela zewaca mit'a çêdikin. Xelkê gundewarê Helebê yên di bin kontrola opozisyona Sûriyê de dibêjin ku milîsên Şîe yên ser bi Îranê ve ofîsên zewaca li mit'a yan jî zewaca demkî vekirine, mekteb vekirine, ofîs vekirine û li gorî wan welatiyan milîsên li her du bajarokên Nubil û Zehra ku du bajarokên Şîe nîşîn in, karê zewaca mit'a li wê derê jî ji xwe re kirine ticaret. Ev bajarokê Kefernoran li gundewarên başûrê rojavayê Helebê ye. Bajarok li ser hêla rûbirûbûnê di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê û çekdarên girêdayî Tirkiyê ye. Hin ji nişteciyên vî bajarokî dibêjin ku milîsên Şîî yên bi ser Îranê li Helebê û gundewarên wê hevjîniya demkî ku Zewacil Mut'e jê re tê gotin, belav dikin. Bi gotina wan milîsan ofîsên vê zewacê li her du bajarokên Nubul û Zehra ku şîenişîn in, vekirine. Zewaca mit'a li Helebê gihaya me bi riya milîsên Şîe yên ku destêwerdanê di şoreşa me de kirin, bi taybet li her du gundên Nubl û Zehra. Wan di meha duwanzdan a borî de ofîsên zewaca El Mut'e li her du gundan vekirin. Ev yek ji aliyê me ve nayê qebûlkirin. Heta ji xelkê her du gundan jî ku bi xwe Şîe ne nayê qebûlkirin. Wan milîsan bi tundî dest danîn ser xaniyên her du gundan û xaniyan ji bo zewaca mut'e bi kar tînin û hinek pere jî didin. Piraniya vî bajarokî weke hevşêweyên xwe li navçeyê hatiye kavilkirin. Hejmara nişteciyan pir kêm e. Lê hin xelkê ku ji bajarê Helebê reviyane xwe lê girtine û bi karên heyî jiyana xwe didomînin. Ev welatiyê Helebî hevjîniya demkî weke riyekê ji bo guhertina mezhebî dibîne. Em ji Helebê ne. Em derbider bûne û ji malên xwe koçber bûne bi sedema Şîe û Îraniyan. Em ji malên xwe derketin da ku me nekin Şîe. Me nekarîbû li malê xwe bimînin da ku em nebin Şîe. Ew bi pereyan piştevaniya hinek xelkê dikin da ku bibin Şîe. Lîwaya El-Yewm, Lîwaya El-Mew'ûd, zewaca mut'e han didin li hemberî pereyan. Ofîsên taybet vekirine ji bo zewaca mut'eyê. Li hember pereyan û hember ku xelk bibin Şîe. Muqabil mel û muqabil inno nas teçeyya. Her du bajarokên Nubul û Zehra li bakurê rojavayê Helebê di bajarokên Şîenişîn in. Tevî ku bi salan ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve hatibûn dorpêçkirin lê ew neketin destê wê. Her wekî navendeke bihêz ji bo grûpên girêdayî Îranê mabûn. Destpêka sala 2020 ê hikûmeta Sûriyê navçeyên berfereh ji her du parêzgehên Heleb û Idlibê ji destê grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê derxistin û ew ji her du bajarokan bi timamî dûr xistin. Hisên Omer, Rûdaw.